Li bajarê Minbic hozên Ereban di mangirtin û xwenîşandanan de li dijî Qesedê û rêveberiya PYD'ê berdewam in. Doh roja Înê jî hozên Ereb li Minbic kombûneke berfireh encam da, tê de Serok Hoza Bû Sultan bang li hoza xwe û hemî hozên din kir bi yek destî xwepêşandanên aştiyane li dijî hebûna pkk li Minbic û kuştin û birîndarkirina sivîlan, danîna rêbendan, êrîşên li ser xwepêşandanan û diziya samanên Minbic derkevin. Got jî ku êdî divê Minbic ji aliyê xelkê xwe ve were birêvebirin û ew qebûl nakin pkk wan birêve bibe. Pkk cihê wê ne Minbic e, divê ji Minbicê derkeve. Eger daxwazên wan bi cî nebin jî di dema heftiyekî de ew ê di xwepêşandanan de her wiha çi karê pêwîst be were kirin berdewam bin ta ku daxwazên wan bi cî werin. Her wiha daxwaz ji hemî pêkhateyên Minbicê hate kirin beşdariyê di xwepêşandanan de bikin. Li gorî kurtevedyoa hatî belavkirin, xwepêşandan li jêr navê Îna Şehîdan na ji bo pkk Minbic yek hoze hat lidarxistin.